Alo dilo welo dilo lo be aro dilo khiniyo dilo. Alo dilo tesere mida nehiştiye lo lo neşina akıl dilo. Alo dilo delali lo bro digri dilo bişevdinali dilo. Ay be aro bezel arsıza bezel tera tezkirim bi hali la velezi kalim lo tçma kalna bidlo. Alo dilo alo dilo alo dilo tibi çuki dilo alo dilo تجبعنا بردري جبعت واخذ بعنا بردري قدرو alo dilo تجي جانا مستري جماعت واخذ جا مستري قدرو Ay pervaz ne demirne la velezi kalem Lot cema kalna bidro Ay bi'aro La khiniyo والذي قال لود جما قالا بدلو. Belê bernameya Awazên Zêrîn carek tê em li hember we ne. Vê carê jî gera me ya ku li pey dengbêja li Rihayê bêhna xwe veda. Li Rihayê jî hûn dizanin ku dema qala Rihayê tê kirin hinek jî dîrokek kevnar, dîrokek wisa bi saetan mirov nikare şîrove bike biqedîne bi nava xwe re dihewîne. Heman avayî wek warê pêxembera tê pênasekirin, wek warê em bibêjin seroka tên pênasekirin. Dengê gelek bi xweş, dengê ku em bibêjin li ser tevayî cîhanê bandor dikirin li vê Rihayê de derket. Heta em bêjin beriya bernamê mamosteyê gelek hêjar em hinek nîqaş kir. Dibêjin yanî em bêjin li Rihayê bi gelemperî eger ku mirov çi destpêka dîrokê xwedawend hene. Yanî em bêjin bi her beşekê de xwedawendek heye. Dibêjin xwedawenda deng jî mirov dikare bêje ji Rihayê wek hebûnek rastî rasteqîn hatî jiyan kirin tên pênasekirin. Ji bona wê jî belkû em bibêjin ev dengên bi xweş Rihayê bi çawa derdikevin dîroka wê heger were vekolin em bibêjin dibe ku bingeha xwe ji vê çanda kevnar bigire û were roja me ya îro. Benê bernameya Awazê Zêrîn li Rihayê dest pê dike. Mêvanên hêja ew ê li ser ekranê we be. Em ê niha bi hev re mêvanê xwe nas bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas, nav xêrê de be her hebin. Mamoste berê ez te bidim naskirin tu bi xwe. Ema bila tu xwe bide naskirin em dewam bikin. Serî de bernama we pîroz dikim. Îro hûn ji rêk dûr û dirêj hûn hatin bû mîvanê me ser çava. Îşela we jî mezûbantiya me ecibandî ez bawer im. Bi rastî ez sala 1978 ji Sêwregê ji aliyê Qereçdaxê em ji dayik bûm. Em bibêjin ewa me çanda me hunera me jî piçekî ji malbatê tê. Pîrka min, bavê min, xalê min wana dengbêj bûn, stranbêj bûn. Em koçer bûn yanî. Em bibêjin ew ji hestê koçeriyê ev stran, ev gotin, ev çand tê. Ji bela wî piçekî ew stranê me yê kevn hanê goreyî zanebûna xwe me jî rengek dayê derxist pêşberî gel. Em bibêjin di herêma Rihayê de bi rastî gelek çandê cuda hene. Mesela em bibêjin 13 heft navçê wê hene. Her navçak em bibê zaravayê wan, cil û bergê wan, peyvê wan, gotinê wan piçekî cuda ne. Mesela em bê aliyê me Siwêregê, Hêlwan, Wêranşehr zaravayê wan, devokê wan nêzî hev in. Cuda ne. He cuda ne. Ja tu vî alî tê aliyê Hewagê ya bê Xelfetiyê, Bîrecikê, Sirûcê, Pirsûsê. Wana zaravayê wan pir nêzîkî hev in piçekî. Em bê cil û bergê wan jî ji hev cuda ne. Stranê wan jî piçekî ji hev cuda ne. Yanî me min destpêka bernameyê de jî ku berê em amadekariyê xwe bikin sê çar cara mesela hinek peyv ji bo kî min baş fehm nekir min got mamoste mesela wata vê peyvê çi ye? Çunku em bijîn gelek pênasekirin li gor herema diguherin. Em bijîn herema Botanê hinek peyva cuda pênase dike, herema Mêrdîn cuda pênase dike, Amed cuda pênase dike. Lê Rihayê ez bijim ev dewlemendî zêdetir e sanki yani wisa dixuyê. Belkî ji aliyê we ez baş nizanim ez ez vê heremê mesela em bibê zimanê zaravayê zimanê Kurdî yê Kurmancî ê herema Qereçdaxê zaravakî cuda ye yani zaravakî pak e zimanekî zelal e pir em bibê nehatiye asîmlekirin. Em vê demê demê dawiyê hinek ketin nav bajar majara bûn bajarî ji bela wî piçekî hinkî zimanê wan hat guherandin. Hema ew mezin ew kal û pîrê me yê mezin hîn bi zimanê xwe yê resen yanî diaxifin. Hene, tune, derfet çawa ne hinek dikarî ji me re vebêjî? He, sax bi spas dikim. Heyş sala Navenda Çanda Mezopotamya de xebatê wê meşand li Îstanbulê. Bi rastî ev demê dawiyê de piçekî xirabûn çêbû, piçekî em bibêjin zor û zehmetî çêbû li ser zimên, li ser çandê, li ser hunerê, li ser fikir. Ji bela wî em bixwaz nexwaz jî pelçiqane, pelçiqandinek çêbû yanî li ser hunerê jî, li ser em bibêjin her beşê yanî hew em bibêjin li ser hunerê tenê ne. Aliyê siyasetê, aliyê dijî gelek bandor ser hat çêkirin. Mesela bas di nava 4-5 sala de ew jî çêbûn. Em bibêjin girt em hatin girtin jî, ket bin çava jî. Tabii ez tenê ne gelek heval mesela em bibê ew hatin ê vêrgê de. Ha va tişta çi li ser zimên, li ser çandê, li ser hunerê bandorek çêbû. Yani tirsek, xofek, mesela tu tişkî bê ez ê te bavî bi zîndanê, tu dengê xwe bike yani tim tirsan, tim serê wî tewan yani. Ez vê dê bandora xwe ev li gorî min hinek ji vê digire. Yani hêza çandê, hêza hunerê hêzek gelek mezin e mamoste. Niha bibêjin tu kîjan li erdnîgariyê bigerê, tu dîrokê vebikolî, bûyerên ku qewimîn yê em bêjin alî dîrokî de malê civakê bûyî dema tu şîrove dikîn, Bi bingeha wê de ev derdikeve. Êrîş her tim li ser hunerê tê kirin. Êrîşa sereke esasî ser çand, ser ziman, ser hunerê tê pêşxistin. Em bijin çi moral, em bijin motîvasyon, heman avayî hêz, quweta civakê hinek jî ji vê qadê hêza xwe digire, xwe disîne. Ji bona wê ev pêş dikeve. Rast e, belê ja der der ciyekî mesela Ez carî çûm salonekê, dawetekê, mîvanê çûm. Tu nabê li wira yek em bibêjin piştgirî ew jî em bê bürokateke hatî wir. Ez derketim hanê min du sê heb gotin gotin. Min got dixwazim hanê vî erd û avî aştî were, biratî were, zarok neyên kuştin, nîsan here dibistana. Rabû ez ser dikê danîm divê va terorîsta kî we anî vira. Tu zane mesele. Hani em di çav wan de terorîst in yani. Yani çima tu bi zimanê xwe rastiyê tînî ziman. Ê tu serî li ber wan da natewênî. Ê em bê gotinê ge ew dibêje tu wana qebûl nake. Çawa qebûl nakim? Ya rastiyê nabêjin. Divê mesela me ji xwe re pergalek çêkirî, di vê pergalê vê çerçeweyê de gerek her kes goreyî vê mantalîtê me tevbigerin, gotinê me tevbigerin. Ê ev jî ne rast e, dema ku em pê gelek însan di vê riyê de eyn ê karûbarê hunerê dikin, hatin ew kirin yanî em bibêjin hatin temisandin, hatin tewandin. Tirsiya rabû dest bi stranê tirkî kirin. Gelek ayanê. Bi rastî. Yani çek rewşek cuda hinek tê jiyan kirin. Yani aloziyên ku heyî dixwazî nexwazî bandora xwe li ser xebatên hunerê dikin ama taybetî aliyê hunera kurdî pêkûtî hîn zêdetir. Yani ev her derî de xwe didê nîşandan. Yani her qadê de em bêjin pêkûtî zêde ne lê taybetî aliyê çand, ziman û hunera kurdî de pêkûtî em bêjin asteke gelek mezin de berdewam dike. Lêlê min got berdek barî lêyê lêyê lê bira ka bibya lêyê lê lêyê lê bira ka bibya lêyê Lêlê min got bira navbera Sêrek û Wêran şara şewitî lêyê lêyê lê bira nekra yek lêyê ha lê lêyê lê bira nekra yek lêyê Erekî navbera min û xelkê delal de neçe qise bikim hekê rojê bideyê Ay delal yê lê yê yê lê yê Ay xwedê û eydê nekilê. Qeredaxa ma qemer bişewite lê yê lê yê yê lê berî wê da lê yê ha lê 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 yê yê lê berî wê da lê yê Erê min got biharê malê me koçera lê danî lê yê lê yê yê lê pêda pêda lê yê ha lê lê yê yê lê pêda pêda lê yê Erê min got keçika sîngê xwe te qadî şeraba ortê navê min lawkê xelkê lê yê yê lê yê hay lê min ortê da lê yê. Lêlê min got baran barî lê yê lê yê yê lê eşqa min û te ra ecinek lê yê yê a lê lê yê yê lê eşqa min û te ra ecinek lê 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 min got rindê weletiya min bû lê yê lê yê yê lê çima Xwedê nekir lê yê yê ha lê lê yê lê çima Xwedê nekir lê Lo hevano hogino wele min son xwarî bi sonda qesem min ê ser çavê tê reş û belek ra erê bejna ta zirav ra lê yê yê lê yê lê wele min yar hez neke lê Lo hevano hogino wele min son xwarî bi sonda qesem min ê ser çavê tê reş û belek ra erê bejna ta zirav ra lê yê yê lê yê Lê wele min ji kesî hez nekirê. Mamoste qrîbên te jî hene bawer e. Belê. Ne wisa hinek stranên ku em bêjin nava civakê de tê hezkirin jî hene. Belê. Stran mesela Oy Oy Felekê. Belê. Hinek berî bername jî me qal kir. Ev xebat mesela em bêjin çawa pêş ket hinek dikarî ji me re vebêjin. Bi rastî hunermendekî ji Ruhayê ya jî em bê li Ruhayê bijî bi rastî barê wî giran e. Çawa barê wî giran e? Em ê ne wek aliyê Botan e, ne wek aliyê Xerzan e. Em bê dora wî gi welatparêz in, gi xort in, ciwan in, tu zane. Tu ku de diçê tu tim tenê dimînê ya tu hêza te pir tune yî yanî tu piçekî zeîf î yanî. Erê mesela xort gelek hene de. Hema mesela wek aliyê we nine em bibêjin wek aliyê Botan ya jî aliyê Serhedê aliyak ya jî aliyê em bibêjin Amedê. Ruha ciyekî qozmî polîtîkê bi rastî. Yanî gelekî zor û zehmet e. Mesela tu tu her aliyê Axca Qelê Heranê yanî li wira dinyak de heyî bi rastî. Cîhanek de heyî. Îcar dema tu tê em bibêjin navendê bi rastî ew jî wisa yî. Rewşek cudatir e. He yanî rewşa wî cudatir e. Wa stranana wa gotinana bi rastî Ya ev jî hestek e, ew jî hanê tu wek şoreşekê ye, zanê. Yani şoreş tenê em bibêjin ne wek însanek çekekê li ser milê xwe her şer bike. Însan bi gotinê xwe, bi sekna xwe, bi peyvê xwe, bi awazê xwe, bi fikrê xwe, bi ramanê xwe jî kane şoreşekê bike. Ê bi rastî min jî tiştekî wisa dest pê kir. Em bi vê 2011 de me li Kom Muzîkê bi strana bi albuma Kurdê Reş me wê demê ji Kom Muzîkê derxist. Pişt wî jî me albumek di derxist yani ya aliyê profesyonelî du heb berhemê me hene. Stranê min jî 95% ez dinivîsînim. Hani stranê xwe bi xwe dibêjim. He bi xwe dinivîsînim. Müzik jî tu xwe çê dikî? Erê belê belê. Müzik gotin bi belê. Mesela ev demê dawiyê de navê Şîrîn Ebdullah heye ew strana nav gel de Tê hezkirin. Tê hezkirin. Ew jî strana te ye. Ew jî min e. Jî bêjin. Te hinek bare êş jî pê kişandine lê bê tabii yani êşa wê heye. Em bibêjin bê êş nabe kesê hunermend vê hinek wêrek be. Vê hinek pêşeng be. Yani ev rastiyek me em hemû jî mecbûrin hinek wan rastiya pêk bînin. Tu ji gulê hez bike mecbûr tu striyê wê jî bide ber çavê xwe yani. Mamoste em gelek spas dikin em gelek kêfxweş din. Berê ku em xatirê xwe bixwazin, ez dixwazim hinek berê xwe bidim mamosteyek dîtirikê hêja jî ew jî li vê derê ser ekranê we bû mêvanê we heman awayî bi tambûrek gelek xweş lê xist. Mamoste kin jî be hinek em te jî nas bikin. Spasî dikim beriya silav û rêzê min ji bo programa we bi xêr hatin. Wela ez bi xwe Sefqan im ji Kobanê me, ji Rojava me li vê derê dimînim. Belê. Li vê derê li Rohê karê muzîkê dikim. Li Rohê niha karê muzîkê dikîn? Karê muzîkê. Tu mamoste Serwan jî hûn bi hev re dixebitin? Erê, belê. Hûn bi hev re dixebitin. Em serkeftinê dixwazin. Spas dikim. Em hêvî dikin xebatê we her tim bi serkeftî biwere. Sax bî Xwedê bara bî. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê li Rihayê li ser ekranê we bû. Me got yanî dema ku Riha tê gotin serê gelek insana de hinek pirsên cuda yan jî em bêjin pênaseyên cuda derdikeve. Em niha wê pênasa niha çi mejiyê we re derbas dibe em ji we re têlên. Em derbarê de şîroveyek cuda nakin. Em hêdî vê dikin gor dilê we be. Yanî Riha îro em bibêjin bi stranê xweş, bi dengê xweş, bi tembûrek xweş bû mêvanê ekranê we. Heta hefteyek dî bibînin xweşiyê de. Lê zeriye û zeriye zeriye û lê zeriye û lê zeriye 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 û sebra min ez kerim xerîbiye lê zeriye derim xerîbiye rinda min pê mêra mêra me ko lê zeriye pêş mira mêra me ko zeriya min Mêra dik kala neko lê zeriyê Xayra dik kala neko sebra min. Zeriyê gundê me çaro lê zeriyê û rindê gundê me çaro zeriya min her çar bi kovî xwaro lê zeriyê û her çar bi kovî xwaro zebra min Bîna min kakim xwaro lê zeriyê Bîna min kakim xwaro sebra min lê zeriyê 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 û lê zeriyê we diherim xerîbiyê û sebra min lê zeriyê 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 û lê zeriyê we diherim xerîbiyê sebra min. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min ekî çêbiradim mexsedê.